Taban îro rojbûna a cenabê seroka roja 4 Nîsanê, roja azadiya, roja xweşiya em vê rojê el serok Apo pîrozî dikin û înşallah nêzîktirin wext wê azad bêjî û em vê rojê hemû cîhanê pîrozî dikin. Îro rojbûna a xêrek xweşiya, kêf û xweşiya, îro roja biharê roja 4 Nîsanê bihara, roja çandina daraya. Em jî ev wê münasibê wekû Meclisa Xanesorê û Belediya Xanesorê û xelkê Xanesorê îro vê dirê em vê îdê el serok Apo û li hemû cîhanê pîrozî dikin û em jî kê vê münasibê vê îhtîfalê dikin û van dara çînin em jî rawîna em van şem'et xwe vêxin münaseba rojbûna serok Apo kirim. Serok Apo, Bêjî Serok Apo, Bêjî Serok Apo, Bêjî Serok Apo. Organizasyonu bitirdi. Vallahi. O günler tabii. Rojbûna te pîroz be, ey serokê min. Rojbûna te pîroz be, ey serokê min. Çi de em xêrat nava dikin û em dibêjin îro rojeke miqedise, roja 4 Nîsanê. Em seroka bo pîrozî dikin, em rojbûna wî li pîrozî dikin û taybetî hemû hêzên me eskerî, YBŞ'ê, YCŞ'ê, Esayîşê, her hêzeke me eskerî hebê. Em vê rojbûnê, vê roja pîroz, vê roja miqedes li hemûga pîrozî dikin û înşallah em banî Xwedê dikin nêzîktirîn wext azadkirina seroka bo jî em dest vêxin û înşallah em ê rojbûna wî her saleke em heta saxin em bijin em ê çêkin û em ê li hemû miletê xwe pîrozî dikin, hemû hêzê xwe eskerî pîrozî dikin û em dubare dibîjin em hemû şehîdê xwe jî bîr tînin, rehma Xwedê li hemû şehîdên me jî û em jî dibîjin înşallah nêzîktirîn wext em ê serketinê înşallah em ê nêzîktirîn wext em ê îhtîfala derketina seroka bo zîndanê jî em ê çêkin. Bi xêr. Ya gelekê te'bê qetekê mezin dibe bê. Kî? Ev mezin zêre. Dîme va hat dire. Nekeve. Îro em vê roja pîroz, roja 4 Nîsanê em li serok Apo pîrozî dikin û înşallah em ji Xwedê dixwazîn ev roj nêzîktirin weqt vê münasibê jî azadiya wî jî em dibînin û ev roj rojeka xweşî ye, rojeka keyfê ye, roja biharê ye, roja münaseba vê roja bûna serok, rojeka miqedese li ba miletê me, me jî vê rojê dar çandîne li gundê xwe, li ber mezarê xwe, li heçî şer'a me dîtî mihtac wê me li xelkê xwe jî wezaandiye û înşallah roja xêr û xweşiyê bê û înşallah ev nexweşî jî ji miletê me dûr bikevê, me hêvî heye ji Xwedê û van xwedana ev rojek bê ser miletê me de hemû rojên me xêr û xweşî bin û bihar bin, me ji xelkê xwe jî divê yanî înşallah gelek nemaya ev nexweşî jî wê xelas bê û ev roja a pîroz, roja serok em li hemûka pîrozî dikin û em îro hatine vê dirê wekû Meclisa Xanesorê, wekû xelkê Xanesorê me jî îhtîfale kir vê münasibê û ma kêf û xweşî me jî xwe re kir û zarok û hemû hatin û münaseba vê roja xêr û xweşiyê vê roja serok bûn me jî tiştin wezaandin û me dar li xelkê xwe wezaandin û em hatine vê derê hadir bûne. Kê ji wê yekê kiçik oldu? Kawnê mezin naxwe? Tabii meclisi me de. Belki de xuşka xwe bila xuşka bila biman. Hadi bidin. Xuşka xwe ra. Tu bixwe te xuşka xwe ra bama. Jî.